Birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel me ye. Birêz Ebdulbasit hevdema te baş be. Em bên li ser nameyên sereke ji kuştina şehîd Emîn Îsa di zindanên Qesedê de. Eger dijmar bêje nameyên sereke li dû kuştina Emîn çi ne, çi cûre kiryarên pkk û bêjin baskên wê dide xuyakirin? Belê dem baş, var baş ji bo temaşevan û qenala Ark TV. Bi rastî yanî kuştina şehîd Emîn bi awakî hovane û bi şêweyekî teror armanca wê û ehdafê wê name ne yanî yek jê tirs û terorê di nav xelkê me li Kurdistana Rojava de belav bike, xurt bike her heye. Ya di dua ev prosa danûstandina yekrêziya mala kurdî ku gav in bên avêtin û taybet piştî Amerîka taahhud daye wana jî beravêtî dike. Ya sisiya li pêşiya qonaxa Kurdistana Sûriye tiştên zehmet û îxtiyalatê mestir tên. Ji ber vê yekê evana dibêjin û min ev kesa wilo kir gelekî dî jî bi rê de ne. Yanî evana rastiyek e û berdewamiya kiryarê vê menzûma hanê ku ne cara pêşî ye û ne jî yê li ba Emîn disekinî. Yanî bi rastî jî wextê ku mirov li dîrokê meyzênê yanî gelek tiştê giran û mezin hene lê bi awakî bi rastî mêrxasî û canfidayî malbata Emîn Îsa û bi taybet PDKSê û ENKSê bi awakî rastiyane û qanûnî û siyasî li hemberî vê kiryarê ku bi rastî ku karibin ve menheciyet û rêbaza ku ser gelê Kurdistana Sûriye tê meşandin bi rastî bê hervandin ku ro bi ro miletê Kurd serê xwe rake, her malbatek ku hatiye tirsekirin, herî hatiye wêrankirin ji va kesa re bêjê na, heger Emîn Îsa yê malbatekê ye na, ê her kesekî Kurd e xwedî bi damîr û wijdan e, Emîn Îsa kurê her kesî bê. Yanî piştî derbasbûna çend rojan li ser encamdana vê tawana hovane. Heta niha, heta weke îro ne QSD, ne PYD, ne PNK tu daxuyaniyek helwêsta xwe derbarî vê tawanê diyar nekiriye bi fermî. Bêdengiya QSD, bêdengiya PNK, bêdengiya PYD di vê derbarê de çi wateyekê dide, çi şirova jê re tê kirin, ev nîşana çi ye? Tê wateya ku bi rastî ev sîstemeke teror û giranbiha meşê. Kes nikare bêje na û nuqta di dua de jî tê diyarkirin xwediyê wê ne yan jî şirîkê wê ne. Min carekê di duaneke dî jî digot, ev bêdengiya hanê ji bonî wext bibin, te ji bo ber avêtî bikin, ji ber ew jî baş dizanin mîzac û û gelek tawanbar kirine miletê kurd zakîra wî winda bikin û gelek sînarya bidin pêş. Bi rastî yanî di hundirê vê sîstema ku îro Rojavayê Kurdistanê tê meşandin destên dirêj û bilind hene, tebeqat in û weke yanî awamir û telqînat hene, ji ber vê yekê xwediyê biryarê nîne, xwediyê rastiyê nîne di hundirê vê rêveberiyê yan jî va kesên rêveberiya PYD û kesên sistema dimeşê, ji ber ku kesên pişt perdê hene di biryarê dimeşênin û ev biryar hatiye meşandin li ser Emîn. Ne jî komîteke û şexseke yanî menheciyeteke li gelek ciha hatiye meşandin. Lê gelek cara vî awayî nehatiye eşkerekirin. Ya ma jî çiyayê Kurdistanê şahidên vên bûyerê bûyerê emîn in yanî. Lê bûne şehîd û kurd û xort û koçên Kurdistanê hatine şehîdkirin û ticaret xwîna wa bûa. Geleka serî hildaye ji bo vê sîstemê û vê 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 partiya ku îro bi rastî her çar parçeyê Kurdistanê geleka gotiye na. Ê gotiye na li çiyayê Kurdistanê qeder û mesîrê wî wek mesîrê Emîn Îsa ye. Îro Emîn Îsa nimûnek e, lê wek min got jî gerek her malbatek, her kesayetiyek Baş ji bo ji bo li ser axaftina te heta ku heta ku ev tawan tawanên hovane yên ku derheqê welatiyên Kurd tên encamdan pêwîst e çi were kirin? Ne min got yanî geriye her tiştî miletê Kurd Divê di her yekê di hebûna xwe de bihisê Emîn Îsa kurê wî ye, ne mesela îro malbateke yan jî yê PDKS'ê ye ENKS'ê ye. Bi taybet ew kesê bêdeng îro tewanek divê tewaneke mirovatî ye, ne exlaqî ye beriya ku siyasî û qanûnî bê. Divê her kes bêjê na. Vergo ev Lê niha daxwazek giştî heye birêz Ebdulbasit, daxwazek giştî heye ew jî derbarî em bêjin avakirina komîteyek navdewletî serbixwe ji bo eşkerekirina rastiya vê tawanê. Tu çi li ser vê yekê dibêjî? Ew gelekî baş bi rastî tiştê herî baş ew bixwazin yanî kirasa lê bikin ji bo xatirê komîteke wilo şixulê Sûrî divê bi awakî navdewletî bê bi taybet Amerîka bi arkê xwe re bê, hêzên navdewletî bi arkê xwe re bê di astê ku karibin bi lez û baz komîte bi arkê xwe û wezîfa da ku rastiyê şikere bike bi awakî qanûnî li nav raya giştî gelê Kurd de yanî. Divê Amerîka û hêzên navdewletî bi re bê ji ber ku malbata wî û partiya me PDKS û ENK û Encûmena me ya Kurdî dawa komîteke lêkolîn û lêpirsînê bi awakî heyadî û profesyonal yanî ne paspor ne ji bi awakî ku li hêviya îdara ya rêveberiya PYD'ê bikin da ku hineka ji xwe re bênin da heta sînaryoya bikin û hinekî zakîra miletê Kurd paş de bidin û bicemdên ji ber ku ew ji rîhanê ser zakîra miletê Kurd ku ji siba di alîkî dî ve jî wê problemeke dî derxin da ku vê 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 bûyera herî mezin û giran li ser Kurdistana Sûrî bixin sanewî yeke dî dibare derxin da miletê Kurd tiştî dî mijûl bibe. Belê zor spas ji bo endamê endamê komîte endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Abdulbasit Hemo zor spas li ser amadebûna te.